ئیرۆ ئەم البەر ئامادە بوونەیە چاردەمین ساڵ سەر کۆچکردنا داوی یا مامۆستای هێژا محەممەد نەزیر مستەفا سکرتێرە گشتیە پارتی بەر. ئیرۆ کەم دەزانن مامۆستا محەممەد نەزیر مستەفا gelek şêwaza da û gelek cihekî wî taybet li nav civata Kurdî de hebû. Yek jê ji binemaleke welatparêz, xebatker, navdar, çêkerên Kurdiyê ji şoreşa Sasûnê ji mala Elî û Nisp. Ev tenê dihêle û tu çavekî lê binere û berhemê wî bibîne û tu jê ecêmayî namîne ku Xwediyê vasên çi ye hew va exlaqê Kurdayetiyê û welatparêziyê her cihekî gotê de. Wekî dî siyasetmedar wekû siyasetmedarekî Kurd destpêka refên xebata Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya bi tevlî xebatê bû heta baştirîn temenê xwe hêjatirîn emrê xwe di zindanê rejimê de derbas kir xwe netewandin xwe neçemandin ji bo daxwaza we û doza we mafê rewayê gelê Kurd bû. Her wesa wekû rewşenbîrekî Kurd, rewşenbîrekî berz û bilind xwendineke baş kiribû, tiştê xwendibû karîbû mifayê jê wergir û karîbû derbarî arasteyî civatê bike û dora xwe bi şêwazekî yek ji wan navdarên rewşenbîr li nav Kurda de hat jmartin. Wekû parêzer wekû mehna xwe de merceeke parêzera bû. Parêzerekî herî bilind yekê got yekemîn de hat jmartin hundirê bê devera me de li nav parêzgehê van nav hemî muhamiyên deverê de çi Kurd çi Ereb çi Siryan çi her kesî ji radebûnê jêr da û însanekî karîbû karê xwe bi nezahet edaeke hêja karîbû bi zanebûn karîbû bi hemî wa exlaqê xwe wê mehna hat pêş de bibin. Her wesa em îro li vir amade ne em karin jêrbêjin em tejbîr nakin. Em yê wekte û xebatkerên Kurda û yê vê rêbazê de xebat kiriye em ji bîr nakin. Em vê bîranîna hatînin heger mamosta Muhammed Nezîr Mustafa bê ya Stas Kemal bê ya Hacî Dehan bê ya Nesreddîn Birhik bê ya Behzad Dursun bê hemî xebaterêker û karmend û kewadirên Partî Demokratîk Kurdistan Sûriya ê got çi Şêx Musî Yusuf bê ez belkî nav hemî neyên bîran lê em davê we teva dikarim bêjim em hatine bîranîna te bînin bîranîna hemî xebatkerên me yê vê rêbazê şopandên em ji bîr nakin em teva wefadariya me baştirîn wefadarî em karin ji war bikin em berdewamiya vê xebata got wa bawerî pê anî. Ew xebata got hesreta dilê wa de bû. Hesreta dilê wa û hemî xebatkerên Kurd û bav û kalê me teva ew hesreta dilê wa em ê xwe neçemînin ji ber çi tengaviyê bên pêşiya me heta miletê me bigî mafê xwe rewa. Dubare spas ji hatina we hemiya re serxweşî ji malbata şehîd re her wesa serxweşî ji miletê me re saeta we tevdî.